Sê Tebaxê roja ku esmanê Şengalê reş bû. Di dîrokeke weke îro de axa Şengalê bû şahidê tawanekê ku ne tenê laş belku dîrok, çand û baweriya neteweyekî kire armanc. Di sê Tebaxa 2014 de bi hezaran Kurdên Êzîdî tenê ji ber baweriya xwe bûne qurbaniyên hovekî ku navê wê DAIŞ bû. Lê rehên vê hovîtiyê di ferq û cudahiya bi sedan salan kîn û înkarê de bû. Mêr hatin gulebarankirin, jin hatin revandin û firotin, zarok ji hembêza dayikên xwe hatin dizîn ta ku nasnameya wan were tunekirin. Li Şengalê li gel hemû birînên xwe zindî ma. Jinên Êzîdî ew zarokên ku dîlîtî dîtin niha ji bo dadperweriyê hawar dikin. Îro ev roja reş û ew fermana 74an tê bîranîn hemû kesên ku hatine windakirin têne bîranîn û cîhana ku dereng hişyar bû hê jî dikare tiştekî bike. Eger bixwaze ji bo me Kurdan ku hem ji bo Kurdbûna xwe hem ji bo bîr û bawerên xwe herdem rastî komkujiya bûne, di rojên wiha de her Kurdek vê yekê ji cîhana bêserûber dixwaze ku bila tu ol, tu netewe, tu ziman nebe qurbaniyên nefretê.